Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb sih û heşt. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir, werger, tercüme, Abdulazîz Xetîb. Gelek xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de me behsa sebrê dikira, ehemiyet û girîngiya sebrê dikira. Vîdyoya me dirêj bî û lê belê behsa me xilas nebibû. Xwedê hez kir vê vîdyoya me de em ê wê behsê xilas bikî, behsa sebrê temam bikî. وقال موسى بن عبد الله بن أبي طالب إذا أنا لم أقبل من الدهر كلما تكرهت منه طال عيبي على الدهر طال عتبي على الدهر إلى الله كل, كل الأمر في الخلق كلهم وليس إلى المخلوق شيء من الأمر تعودت مس الضر حتى ألفته وأسلمني طول البلاء إلى الصبر. Mûsayê kurê Ebdullahê kurê Ebî Talib gotiye, Heger ez ji zemanî çiqe tişta jê hez nekim, qebîl nekim, eger heger ez ji zemanî, ji dewranê çiqa tişta ez jê hez nekim, qebîl nekim, ez ê tim gazinda jê bikim. Derheqê her tiştê de emr û ferman her ya Xwedê ye. Derheqê her tiştê de emr û ferman her ya Xwedê ye. Tu selahiyet di destê mexlûqan de nîne. Ew qebela bi serê min bi serê min hatine ku ez êdî hînê wan bûme. Ew qebela li serê min hatine ez êdî hînê wan bela bûme, ez elimîm ez elimîme wa bela, bela û musîbetên dûmdirêj ez mecbûrî sebrê kirime. Aşîna min li ser bela dilê min ji bela re fireh kiriye. Aşîna Aşîna min li ser bela ez dilê min ji bela re fireh kiriye. Çiqa car û çiqa car û marna bêhna min pir teng jî bibe. Hêvî birîna min Hêvî birîna min Hêvî birina min ji insana ez hêvîdar kirime ba ez hêvîdar kirime bal bi lezhatina lutfa Xwedê va bê ku ez pê bihesim. Yanî min hêviya xwe ji hêvî birîna xwe min hêvî qetandina xwe ji insana ez hêvîdar kirime bal bi lezhatina lutfê Xwedê va. Yanî ez êdî bawer dikim ku lutfê lutfa Xwedê Lez bê bal min va û bê kî destê me, kî îmdada me, bê ku ez bê bihesîm. We'enşedet îmre'etun minel erab. Eyyuhel însanu sabra înne ba'del usri yusra îşrabis sabre we în kâne mines sabri emerra. Jinek ereb bi bil helbesî wiha gotiye, bi şi'rînî, jinik ereb bi şi'rînî helbesî hûlî gotiye, Hey însano, sabrê bike, piştî tengiyê firehî ye. Qurta sebrê da qurta sebrê daqurtîne digel ku tehltir be ji zeraf digel ku ji zeraf jî tehltir be dîsa qurta sebrê daqurtîne sebrê bike. Ve kâne Ebû Bekrin îzâ ezze imra'en qâle, Leyse me'el ezâi musîbetun ve lâ me'el ceze'i fâideh vel mewtu eşeddu mimma qeblehu ve ehwenu mimma ba'deh. Fezkur men azuma musabuhu ala musabuke musabike tehun aleyke musîbetuk. Îmame Ebû Bekir, Xwedê jê razî be, wextê ku teseliya yê yekê dikir, yanî çû teziyê, çû teseliya yekê dikir, wiha digot, Heger tu hêviya xêr xêra Xêra vê belayê fê vê bela xwe bikî, hege heger tu hêviya xêra sewaba vê bela xwe bikî, kedera musîbeta te yê sivik bibe. Tê bêje ev Xwedê yê xêrê bide me, yê ecr û mukafatê bide me, hinberî sebra min li ser vê musîbeta me. Eger tu vê fikarê bikî, musîbeta te yê sivik bibe li ser te. Ji xwe feyda axînê jî nîne. Ji xwe feyda axînê jî nîne. Tu çi xwe bikî zar zar û axîn, feyda wê jî nîne. Mirin ji musîbetê ji beriya xwe dijwartir e. Heçke mirin e ji musîbetên dinê yê ji beriya xwe dijwartir e, ji yên piştî xwe ji yên piştî xwe siviktir e. Yanî ew musîbetên piştî qebrê û rêya rê rêwengîtiya axretê de hî girantir in ew musîbet. Bîra xwe wayên musîbeta wan ji ya te meztir bîne. Bîra xwe wa însanên welî bîne ku musîbeta wan ji ya te meztir bîra xwe wan bîne da ku musîbeta te li ser te sehl bibe, da ku musîbeta te li ser te sivik bibe. وسئل بزرجمهر عن حاله في نكبته فقال عولت على ثلاثة أشياء أولها أني قلت إن لم أصبر فما أصنع والثاني أني قلت قد كان يجوز أن يكون أعظم من هذا والثالث أني قلت لعل الفرج قريب. Di musîbetekê de ji halê Buzurcumehr hate pirsîn. Buzurcumehr navek feylesûfek e, feylesûfek yê Hindistanê ye. Di halê musîbetekê de ji di musîbetekê de ji halê wî hate pirsîn. Wiha cewab da, Ez xwe bi sê tişta hêdî dikim. Vê musîbetê de ez xwe bi sê tişta hêdî dikim, ya ewil ez dibêjim heger ez sebrê nekim ez ê çi bikim? Yanî ez sebrê nekim ez ê çi bikim? Musîbet hatiye, ez sebrê ser nekim çi ji destê min ve tê? Ya diduya, diduya, ez dibêjim, dibiya ku musîbeta min ji vê jî mezintir bûya. Yanî muhtemel bî musîbeta min ji vê jî mezintir bûya, Xwedê ya sivik daye me û hê meztir hebî, nexwe şikir ji halê min re. Ya sisê, ez dibêjim hêvî heye xilasî nêzîk be. Ez hûrî ji xwe re difikirim, hêviya min heye ku xilasî nêzîk be. وشكى رجل إلى جعفر الصادق أذية جاره فقال له اصبر عليه فقال ينسبني إلى الذل قال إنما الذليل من ظلم. Zelamekê şikayeta eziyeta cîranê xwe li ber Caferê Sadiq kir. Îmam Cafer Sadiq îmamek mezin e ji ehlê beyta Pêxemberê Xwedê, ji neviyên Pêxemberê Xwedê ye aleyhî selatu weselam. Zilamekê şîkayeta eziyeta cîranê xwe li ber wî kir. Got, Eziyet cîranê me eziyetê dide me, neheqiyê li min dike. Ewî got, Sebrê bike. Got, Dibêje, dibêje min tu zelîl î. Yanî tu zelîl î, tu elçax î û tu zelamek nizm î. Yanî welî heqareta min dike. Vêca Îmam Cafer got, Heçî zalim ew zelîl e. Eger ew zilmê li te dike, ew e yê elçax, ew e yê zelîl, ew e yê nizm. وقال أحمد بن ثابت البغدادي هما حالان شدة ورخاء وسجالان نعمة وبلاء والفتى الحازم اللبيب إذا ما خانه الدهر لم يخنه العزاء إن ألمت ملمة بي فإني في الملمات صخرة صماء صابر في البلاء علما بأن ليس على أهله يدوم البلاء. Ehmedê kurê Sabitê Bexdadî got, Heyat du heyat du du halî du hal in. Heyat du hal in, tengî û firehî. Heyat du hal e, du qism yanî du haletê heyatê hene, ya tengî ye ya firehî. Du musîbet in, nî'met û bela. Du musîbet in, nî'met û bela. Kesê aqil û bi tedbîr bi tedbîr kesê aqil û bi tedbîr be, dema ku dewran lê qulibiye ji qulibiye jî hêviya xwe wenda nake. Dewran lê biqulibe jî û tengê jî ser de bîne, dîsa jî hêviya xwe wenda nake. Musîbetek bi serê min bê bê jî ez di musîbeta de weke Tehtik nehêjûk im, ez wekî tehtik sebatkar im, nehêjûk im. Sebirker im di belayê de, dizanim ku. Tu bela li ser xweyê xwe dûm nake. Ez sebrê dikim di belayê de çimku ez hûrî difikirim ku tu bela li ser xweyê xwe dûm nake.